Aramê Tîkran, temaşevanên hêja ew hunermendê Ermenî ku bi stranên xwe yên bi Kurdî xizmeteke gelekî mezin ji hunera Kurdî re kir. Rast e Ermenî bû, lê dema ku te ew didît te digot hem Kurd e hem jî Ermenî ye. Bavê wî gotibû, Heta em sax bin divê em deyndarê Kurdan xwe bibînin, yanî em deyndarê Kurdan in. Ji ber ku Kurdan ew ji komkujiyê parastibûn, rizgar kiribûn. Ez û Aram tevî ku ferqeke gelekî mezin di navbera temenê me de hebû, em dostên hev bûn. Li Belcîka li Brukselê me demek bi hev re derbas kir. Mirovekî sohbet gelekî xweş bû bi rastî. Henekçî bû. Yanî yek ji civata wî têr nedibû. Xweş bû, yekser dikete dilê mirov. Stranên pir xweş gotine Aramê Dîkran. Meselen, Ey Dîlberê, Şev çû ma tu êdî hew tê lo, Riya Kobanê bi dar e, Zimanê Kurdî û gelek stranên din ku Kurd baş dizanin. Min xwest bînim bîra we sibe heştê mehê ye, salvegera koça wî ye. Ew sala 1938an de li Qamişlo ji dayik bûye, li Rojavayê Kurdistanê. Roja heştê meha heştan sala 2009an li Yûnanê li bajarê Atîna koça dawî kiribû. Me xwest raportekê ji we re amade bikin. Warşîn Salih hevkara me ew raport amade kiriye. Hem li muzîka aram guhdarî bikin hem jî li serpêhatî û jiyana wî. Şev çû, lê stêrka wî venemirî. 16 sal derbas bûn, lê dengî wî hîn jî weke şeva yekem e di guhên me de ye. Ew Aram Dîkran bû, hunermendê ku bi eslê xwe ermenî û bi ruhê xwe Kurdewarî bû. Çîroka Aram li Qamişloyê di sala 1934 an de dest pê kir. Ew li bajarekî ku çand û zimanên cuda lê diciviyan mezin bû û ev rengîniya hanê di hunera wî de jî her dem diyar bû. Ne tenê wî bi kurdî, lê bi ermenî, erebî û zimanên din jî stran got. Lê belê ew bi stranên kurdî weke Bilbilo, Ay Dil, Lolo Pismamo di dilê xelkê de ma. Her strana wî çîrokek e. Çîroka evînê, ya xerîbiyê, ya hesreta welêt. Lê lê rihê, rihê min î. Bavê min got, Ez ku xilas bûme li dinyayê, rûyê dinyayê, bi xêra Kurda xilas bûme û tu jî ana sax î, ber çavê min î, ew bi xêra Kurda ye. Ez ji te re ez ê nesîhetkî bidim, Heya saxî Kurda ji bîra nekî miletê Kurda û ji wan re qulix bikî, ji wan re alîkarî bikî bi hunerê xwe, bi dengê xwe bibî ji dostê wan. Ji diya xwe bavê xwe em elimîn. Di malê de ne me got heya çûn rehmetê jî bi Kurdî bi hev re xeber dan. Lê bi me re bi Ermenî xeber dan. Ewqas ji Kurdistanê hez dikir. Wesiyeta wî ya dawî ew bû ku li Kurdistanê li axa ku jê re digo baxê min were veşartin. Derdê welat feyde dike can û kulek. Aram di heştê tebaxa 2009 de li Atînayê çavê xwe li jiyanê girt û li Brukselê hat veşartin. Mirovekî Kurdistanî bû, ji şerê birakujiyê nefret dikir û di wê baweriyê de bû, li benda wê rojê bû ku Kurd yê bi doza xwe bi ser bikevin. Wesiyet kiribû min li Qamişlo veşêrim berê li cem mamosta Mihemed Şêxo Cigerxûn. Lê ew wesiyeta wê wê demê neçû serî. Piştre Amed jî çênebû û niha bi emanet Li Xerîbistanê hatiye veşartin. Laşê wî li xerîbiyê ma, lê deng û ruhê wî li her çar parçeyên Kurdistanê û di dilê her kurdekî de dijî. Aram Dîkran ne tenê bîranîn e. Dengê wî yê ku li radyoya Êrîvanê dest pê kir, îro di her mal û her dilî de berdewam e.